Silav bînerên Dengê Amerîka raportên îro em ê ji Sûriya dest pê keyin û jimareka sînatorên Amerîkî û jimareka karbidestên hikûmeta Serok Barack Obama bawer dikin ku hikûmeta Serokê Sûrî Beşar El Esed dê bi dumahî bêtin ji encamê fişara nêvneteweyî û heza gelê Sûrî ji bo demokrasiyetê. Ev endamên Kongresê Amerîkî û karbidestên Seraya Spî li kombûneka guhdarîkirinê li Kongresê Amerîkî baweriya xwe diyar dikir. Li Sûriya tundûtîjî û zulma li dijî xwepêşanderan berdewam e û mezinayê endamên Kongresê Amerîkî xetayê wan diêxine stoyê Serokê Sûrî Beşar El Esed, Senator Robert Casey. Esed ji cîhanê re eşkere kiriye ku wî niyaza reformên demokratîk nîne, bi rastî wî nîşan da ku reformên demokratîk nabin çendî ew di desthilatê de bitin. Hikûmeta Serok Barack Obama dibêjtin tole û dûrgirtinên Amerîka û civaka nêvneteweyî li dijî hikûmeta Sûrî karîgerî heye. Alîkarê Wezareta Derve ya Amerîkî Jeffrey Feltman. Sûriya niha dahatê neftê nîne. Milk û samanê rejîmê li bankên Amerîka û Ewropa hatine sirkirin û Sûriye hatiye dabirîn ji sîstemê diraviyê cîhanê û li demê ku parê wê di dest de namîne, Pitir xelkê Sûriya digehne wê bawerê ku rejîm nikare berdewam be. Feltman rijdî li Komkara Erebî kiribû heta helwestek tundtir li dijî hikûmeta Sûrî wergiritin weka bizaveka cîhanî bo neçarkirina Beşar Esed heta ji deselatê derkevitin bêyî bikarînana hêza leşkerî. Lê Feltman bi hîviya veguhastina bi aştiya desthilatê ye. Digel hindê me divêt proseyê veguhastina desthilatê çend zû ye bibînîn, divêt em ji wî proseyê re amade bin. Mixabin ew proseya dirêj û aloz bû. Jimareka sînatorên Amerîkî behsê cudahiya nêvbera xwepêşanderên sivîlên Sûrî û serhildayên çekdarên Lîbya kir ku rejîma Qezafî rûxand. Belê, Sînator Robert Casey behsê hinek cudahiyên dî jî kir. Sûriyan meydana Tehrîr nîne heta jimara mezina xelkê lê bicivin. Wan sinûrên vekirî nînin heta bikaribin xwe bigehînin cihekê bi selamet. Ragihandina cîhanê jî nagehte nav wan. Sînatorên her du partiyan di Kongresê Amerîkî de rêbaza neguhera Amerîka diyar kir ji bo demokratiya bi aştî li Sûriye. Sînator James Risch. Ez bawer dikim di berjewendiya hemû Amerîkiyan de ye û di berjewendiya cîhana medenî de ye rejîma Esed baş bête vederkirin, eve xema her du partiyan e, eve xema Amerîka ye. Komkara Erebî li kombûna roja çarşembê sê rojên dî muhlet dane rejîma Esed heta hêzên leşkerî ji bajaran vekêşitin û danûstandinan digel rikaberiyê biketin.